Xwendekarên Kurd diyar kirin ku ew bi perwerdeya bi zimanê xwe serbilind in, her wiha xwestin ku zimanê Kurdî fermî bê qebûlkirin ji ber ku ew ê ji bilî Kurdî tu zimanekî din nexwînin. Perwerdeya bi zimanê dayikê mirov dikare bêje pêşketina an jî bingeha pêşketina aliyê derûnî û civakî yê takekesên ku di nava civakê de jiyan dike bi taybet jî yê zarokan e. Çima yê zarokan e? Ji ber ku zarok gava ku di dibistanê de bi perwerdeya bi zimanê dayikê perwerde dibe, hîn dibe têgînên ku ji nava civakê, ji jiyanê, ji zanistên digire zûtir hîo dibe fîrî wan têgîsên ku derdikevin ku zimanê kurdî tune ye û dixwazin wê tune bikin jî lê ev yek ne rast e. Heger em li dîrokê vegerin em ê bibînin ku dîroka zimanî xwe vedigere çiqas sal berî niha. Heta holê ew jî şoreş û şansê me bû ku em jî wek kurd şoreşeke xwe ava bikin. Ew şoreşa me jî ji xwe bi şoreşa nozdehê Tîrmehê, şoreşa jin û şoreşa zimanî tê naskirin. Di wê şoreşê de pêlên gav avêtinên em bêjin zimanî dest pê kirin. Di vir de dibistanên me ew bûn. Barê zimanê kurdî de kesê ku bi zimanê xwe nexwîne ew ne mirovekî kurd e. Ji xwe zimanê me nî kurdî zimanekî kêlkî ku me ji bo yê têkoşîn kir heta ku em bigihên vê astê û zimanê me qir nebe. Ji xwe keda şehîda jî em ji bîra nakin. Ji xwe em wek min got ji refayekê heta duwazdan em dixwînin. Di dawiyê de ji me re dibêjin no zimanê we ne zimanekî fermî ye û di nava destûrê de nayê pejirandin. Lê belê em vî tiştî qet qebûl nakin û em napejirînin û em naxwazin ev tişt pêk were. Em dixwazin zimanê me weke hemû zimanên din bê pejirandin û pê bê no qebûlkirin û em bi hêvî ne ev daxwaza me bige hemû kesan û em naxwazin zimanê me bê qirkirin.